Ez ê werim ser mijareke gelekî girîng, mijara vîze ye. Yanî em ji roja destpêka rawestandina dayîna vîze ji bo pasportên Sûrî heta vê deqeya ku ez vê bultenê ji we re pêşkêş dikim, em dişopînim rastî. Çarê Nîsanê yanî çarê vê mehê Wezareta Navxwe ya Kurdistanê biryar da ku edî vîze nede pasaportên Sûrî. Ev jî bû meseleyeke gelekî mezin. Min li vê derê ji Wezîrê Navxwe ji birêz Rêber Ehmed hêvî kir ku vê biryarê careke din ber çavan re derbas bikin ji ber ku ziyaneke gelekî mezin ji ber derxistina vê biryarê digihê xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê. Çiyên ku li Rojavayê Kurdistanê dimînin têne vê derê ji bo lemşemil, ji bo ku werin serî li konsulxaneyan bidin, biçin Ewropa, çi ji yên ku ji Ewropa tên. Mesela li Ewropa îqame li ser pasporta Sûrî wergirtine, Di vir re tenê dikarin derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin. Yanî êdî Hewlêr bûye ne tenê paytexta Başûrê Kurdistanê, êdî bûye bajar û paytexta hemû Kurdan. Kurd li vê derê xwe hev dibînin û malbatên xwe dibînin. Hinek guhertin di vê biryarê de çêbûn. Mala cenabê wezîr û wezareta navxwe hikûmetê ava be. Ew kesên ku berê hatine îqameyê wan tê dirêjkirin yanî berî derxistina vê biryarê îqame tê dirêjkirin nayê dirêjkirin yan jî vîzaya pasaporta ku vîza hatine ew vîze dibe îqame yan nabe îqame ev mijareke bi rastî. Ew kesên ku îqa pasaporta Sûrî îqameya Ewropî, Amerîkî, Kenedî li ser heye dikarin werin. Ev tiştekî baş e. Kê ev mijar şopand? Peyamnêra me Helebçe Sadûn çû xwest bizanibe hele ev biryar gihîşte ku derê negihîşte ku derê, guhertinên ku tê de çêbûne çi ne, ne çi ne, raportek amade kiriye, temaşe bikin. Ji ber biryareka hikûmetê renge vegere bo wî welatê ku ji ber rewşa wê aborî jê derketiye. Hemed xelkê Dîmeşqa paytexta Sûriyê ye. Ji 27 Adara îsal ve li Hewlêrê dimîne. Piştî hatina wî bi çend rojan biryara rawestandina dana vîzê bo helgirên pasaportên Sûrî derket lewma nikare îqamê derêxîne û neçar e vegere Sûriyê piştî ku deyndar jê derketî. Ez hatim ji bo kar. Xerciyên hatina min bo Herêma Kurdistanê li gel vîza û têkita firokeyê gihîşte heta 20 milyon lîreyên Sûrî. Di demekê de mûçeyê min yê mehane milyonek bû li Sûriyê. Min deyn kir heta ez gihîştim û niha dibêjin tu nikarî kerta nişîngehê werbigrî. Daxwazê ji hikûmetê dikim herî kêm ew kesên hatine îqame ji bo wan derkeve. Çarê Nîsana îsal Hikûmeta Herêma Kurdistanê di daxuyaniyekê de ragirtina dana vîzê bo helgirên pasaportên Sûrî ji 29 Adarê ve ragihand. Ew kesên berî vê rêkeftinê hatine Herêma Kurdistanê nikarin vîzeyê biguherin bo nîşîngeh û berî ku demê wan temam bibe divê ji xaka Herêma Kurdistanê derkevin. Yekser evîga xwe îna xwe re dibî. Rast e. Vêca nuha. Hejmareke xwedan kompaniyên dûvçûna karûbarên nişîngehên biyanî ne li Herêma Kurdistanê. Li gor wan ev biryar zererê bi nêzîkî 200 kompaniyên wek wan dike. Amerîka, Kanada, Ewropa. Li vî haletê eger 200 şerîke me hebin, eger her şerîkek du muhamî û çar muwezef hebin ev e şeş muwezef. Û salane em zerîbê jî dideyn, em dahatî dideyne wezaretî, em serçawekî zor baş în bi wezaret. Ev hûn de xêzane nêzîkî hezar ser xêzan me li vê eydê bê ratib kirdin. Sîstemê me yê daîra îqamatê ye. Her yek ji van kompaniyan herî kêm sed halet hene ku berî vê biryarê derbasî Herêma Kurdistanê bûne. Lê ji ber temamnebûna rêkarên yasayî niha nikarin îqamê bo wan derêxînin ku ev jî Bar giraniye li ser wan. Em mulzemîn gel van şerîkatê digel me şûr dikin, şerîkatê fer'î ne. Ku vîze û îqame min bû çêkiriye, min bes vîze bû neçêkiriye. Ewî mecmua mesrûfe kiriye, ew dihête hatiye Kurdistanê, daxilî Kurdistanê bûye. Hikûmetê biryar daye bêt ew jî bû nakeniye îqame. Seh rojê xwe temam ke tu bizivirî te ve. Û li haletê nezivirî te ve çi ye? Ev xala nuqta muhîm e. Di haletê nezivirî te ve dibête min te temînatê heye li wezaretê. Û ez ê te mulzem kem tu her neferî du milyon dînarê Iraqî bidey xerame. Haletman zor zor e. Wekû aîle, wekû kesî salt, wekû yanî بە شێوەیەکی گشتی لە هەموو هینەکان هەمە. Li gor van kompaniyan her kesek ji Sûriyê bi vîze derbasî Herêma Kurdistanê bibe yekem car. 403 dolaran dide hikûmetê wekû xerciyên vîza û îqamê her wiha her sal jî 500 dolaran pereyan dide hikûmetê ji bo nûkirina nişîngeha xwe li Herêma Kurdistanê. Helebçe Se'dûn, Rûdaw, Hewlêr.